Silav gelî hevala hûn çawa ne baş in? Îro ez ê ji we re şîraniyekî çêkim. Ev şîraniya navê wê bi erebî helawti cibn e. Ev şîraniya havînê xweş e ji ber ku cemidî çêdibe. Ji bo helawti cibn li vê de penêrê mozzarella ev penêra îtalî ye bê xwe ye û nikarin devla wê jî penêrê ekawî bînin ew bê xwe ye. Vê de 190 gram simî de ew bindan e wilo ye. Ne gelkî hûr be û ne gelkî girs be. Li vir jî 300 ml av e, sê kevçî şekir û sê kevçî ava gula. Li vê de jî fistiqê Entabê, li Sûriyê cem e dibêjin fistiqê Helebî. Ev jî qetra ye, hemû qetra nas dikin ji av û ji avê û şekir û hinek lêmûn dixinê û çê dikin. Helawt ji bin ew zer çêdibe ji ber ku simîd ew bindan zer e. Lê îro ez xwazim pembe çêkim ji ber wilo min rengek pembe anî ev e. Bi me re bin ji bo hûn binerin ez ê çawa çêkim. Belê gelî hevala li vê de me av danî ser agir û me şekir xistê. Av û şekir bi hev re heliyan îca em ê penêrê xwe bixinê. Av germ bû jî. Û penêrê xwe xweşik hûr bikin ji bo hûn neezibin. Hûn pê neezibin yanî gelkî ew bikin. Ji bo pemba bê ez ê ev renga biximê. Yek, du, sê. Hûn ê bile rengê xweşik çêbû çêbû çênebû hûn ê dîsa zêde bikin. Hebkî dinê bixinê. Bo xweşik be mavê. Îja niha wêne agir hêdî bikin ji bo min ser kêfa xwe penêra xwe bihelînin. Bes bû weke benîşt îja ew ê simîdê xwe bixinê ew bindan. Hevkî dine bixime. Bû weke benîşt ji hev diqetê wilo îca me simîd bixinê. Vê de hebkî wilo ecele bikin bi xweşik hev bigirin tevî li hev bibin. Bes ava wê ziha bû îja wenê ava gula bixinê. Zêdeyî çar kevçî nexinê ji bo li hev bigirê neferitê. Dîsa li hev xînin li hev xînin. Çiqa reng xistê dîsa Dibe bihna wê bihna wê fere bê ji ber ku gelkî wilo sebir jê re lazim e. Ava wê ziha bû îja em ê herin wê deynin ser plastîkê wê rêxînin. Berê min vê de plastîkek rêxist û min qetra danî ser ji bo min hevîra xwe danî ser îja pê nezeliqe û xweşik were rêxistin. Hûn karin jî sifrakê tiştekê îja wilo bikin. Weke hevîra adî. Hebkî germ e, em ê ecele çêkin. Ser vê de qetra bikim. Destê xwe çêkin. Niha ez ê plastîkek dinê deynim ser. Li vê dewînê hebkî ecela bikin ji bo ji ber ku cemidî îja nema hûn karin xweşik rêxin. Îja hûn ê bi tîrê ew bikin rêxin. Gelkî tanik nekin ji bo ji hev venebê biqetê. Wilo baş e. Niha em ê qişta xwe bixinê. Qişta ew qeymaxa me berê çêkirî hazir. Bê lepik baştir e ji ber ku tev lepik me re nikarî xweşik. Hewkê vir de bînim. Û wilo hûn ê vaya gişt yê mayî weke ya ewel çêkin. Û wilo piştî me pêçand giştik pêçandin îja em ê qetra xwe deynin ser ji bo em em fistiqê xwe jî ser bireşînin qetra ji bo him şîrîn bibe û him fistiq pê bigire yanî. Fistiqa jî bireşînin. Ew menzer xweş dike û xweş e jî. Tama wê xweş e. Vana jî çêkin. Îja wilo helawt jibna me amade bû. Hûn ê bixin beradê saetekê ji bo xweşik bicemidê ji ber ku niha germ e. Bicemidê û bihna gula tê de bimînê û piştî saetekê hûn karin bixwin. Wilo vîdyoya me xelas bû. Saeta we gelkî xweş û vîdyoya me ji bîr nekin ji me re like çêkin û abone bikin û gelek spas ji we re û heta vîdyoyek din ê bîmînin bi xêr û xweşî bi xatirê we.